Ez nazdarê temaşevanên hêja, nazdarê bi zaroktî nas dikim. Belê rast e. Wek berê jî nazdar bû bi rastî. Rabirdûyeke me heye. Ha, nazdar gelekî jîrek e, gelekî dengxweş e, ji malbateke hêja ye bi rastî. Nazdar tu çawa yî? Her demê wisa geş û xweşik û şîrîn te dibînim. Ez îro gelek gelek kêfxweş im. Cejna te serî de pîroz bê ji bo hemû temaşevanên Rûdaw TV cejna 2025 a Newroza we hemiyan pîroz bî. Ez dilxweş im ku îro Köln bi rengên kurdî, bi alayên kurdî geş bûye. Bi rastî em wextek dirêj li trafîkê man heta em gihan qada mitînga wisa xweş. Dibînê ne? Îzdihamek pir pir mezin e. Kolonê tu caran ev tişt nedîtiye. Gelek li gor slogena we mil bi mil, dil bi dil. Çi xweş e. Em amade ne. Em tiştekî gelek xweş ji we re pêşkeş bikin. Nazar Kurdê Rojava pir ji te hez dikin. Gelek sipas Tu ji wan hez dikî? Ez jî pir ji wan hez dikim. Ji Kurdê Rojava hez dikî? Ez çûme Rojava jî ji bo Qamişlo, Dêrikê û hemî bajar û bajarokên wê silav û rêzên me hene. Rojava gelek taybet e. Rojava gelek xurt e. Hêviya min ew e biratî, wekhevî, aşitî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, ji bo hemû Kurdek em dibêjin êdî bes e. Yekîtiya me hemû tiştê me ye. Yekîtiya me azadiya Kurdan e, azadiya me ye. Bijî Rojava, ez dibêjim bijî xebata me û serfirazî em Newroza xwe her sal wisa pîroz bikin. Nazdar, ev Newrozî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê yanî ev tu zanî tenê tenê Rûdaw vê Newroza mezin diaspora romal dike live. Tenê em live diçin bi rastî. Gelek bê kêfxweş û serbilind in. Ji saet 11 heta niha em live dikin, zindî dikin. Û gelek ajansên dinyayê weke Reuters, weke Associated Press ji Rûdawê van dîmenan digirin û li dinyayê belav dikin. Rastî hesta me jî îsal ew e ku Newroz bi awayekî gelek cuda tê pîrozkirin. Ti cara dengvedanek wisa mezin nebûye. Yanî li çi peycê social media me temaşe kirî hemî behsî vê Newrozê bû, behsî vê rojê bû. Em pê serbilind û keyfxweş in. Nazar tê çi strana bêjî îro? Ez ê stranê gelek xweş pêşkêş bikim. Ekîd yê li ser Newrozê û ew stranên ku ji dengê min pir tên hezkirin yên folklor ku xelkê xwe pê geş bikim. Ha, tu tiştek ji me re nabêjî na? Keyfa we ye. Bêje walla ha kêfa te ye. Kêfa te ye straneke bêj. Newroz e Newroz e Newroz e gelê bira Newroz e Newroz e Newroz e hêlkên çira Newroz e Newroz e Newroz e gelê bira Newroz e Newroz e Newroz e hêlkên çira. Bila ev jî biçî ji gora hunermendê mezin Tehsîn Taha re. Tehsîn Taha rehmetî. Newroz Cizîrî ye, ji te re ji we re bêjim xelka Cizîrê, Cizîrê her demê wiha Cizîrî yanî xwe geş in kêfxweş in her demê. Qada kurdewariyê ye. Bi rastî jî ew wiha ye. Hunerî ye. Ez pê serbilind im ku di şopa hunermendên me yên mezin de ez jî bimeşim. Wekî hemî Cizîriyan. Xwişka te li vir e? Belê xwişka min li vir e Rojda. Navê wê çi ye? Rojda. Rojda. Xwişka te jî şîrîn e. Ka Rojda were. Were cem xwişka xwe. Wekî din kî li vir e? Wekî dî Rabîn li vê dê ye. Rabîn. Belê Rabîn. Rabîn jî li vir e temaşevan. Rabîn jî hunermendekî naskirî ye. Xwişka min îro gelek bi min ve ma ji ber wê cilê kurdî li dû man. Rabîn were Rabîn Rabîn were vê derê. Were bira xwişka te Rojda jî were. Naxwaze. Rabîn e. Rabîn jî hunermendekî dengxweş e. Ez nas cara yekemîn em hev dibînin lê ez te nas dikim tu di klîban de jî dîtiye Rabîn. Gelek spas. Ez gelekî kêfxweş bûm ji bona dîtina te. Zor spas. Hinekî nêzîk bike. Ji bona kanalê Rûdaw ez gelekî kêfxweş bûm. Dîtina vî xelkekî wisa yê mezin rastî jî hesteke gelek mezin e. Rojeka neteweyî ye, rojeka pîroz e. Ez vê Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz dikim. Hîviya me ew ev Newroze bibîte yekbûna Kurda, aştî û azadî ji bo her çar parçeyên Kurdistanê. Her kes hatiye vê derê gotiye em dixwazin Kurd bibin yek. Bi rastî jî yanî êşa Kurdan yekîtî ye, êşa Kurdan. Hema kî hatiye hema Kurd bibin yek. Hesreta me ye, babê me, kalê me jî ev hêviyê kiriye, em jî wê hêviyê dikeyin û em jî ser wê rêbazin e û em ê her berdewam bîn ji bo wê ku em bibîne yek û dê her bîne yek. Bijît Kurdistan. Gelekî spas, kêfxweş bû. Gelek gelek spas bo hewe. Memnûn im. Gelek spas. Zor zor spas. Nazdar. Niha zinar polîs zor spas kek Rabîn. Te here bî. Polîsan ji zinar re gotine zinar şîno gotine me texmîn dikir 10000 bê. Yani me digot 10000 e. Ez piçekî xwe bizivirim min hêşa xwe baş nezivandiye. Bibîne, bibîne. Maşallah, maşallah, maşallah. Silav! Gotina polîsan ji zinar re gotine me texmîn nedikirin ew ha be. Gotina ev cara yekemîn e em dibînin ku ew qas kes li vê derê di Newrozê de hazir bûn. Rastî em jî li trafîkê man û ne ji polîsên Alman va em niha nedigihan vê rê jî gelek zehmetî em derbas bûn. Kurdische Gemeinde, Kurdische Gemeinde ku yek ji organîzator in. Dibêjin texmîn dikin 60 hezar. Gelek xweş e. Gelek pîroz e, tiştekî gelek pîroz e. Li vir 60 hezar bi milyona kes wê li te temaşe bikin. Mesaja Serok Barzanî ye. Zinar Nazar tu li Almanya mezin bûye. Belê ez li Almanya mezin bûme û ev Nizam îro gelek taybet e ji bo min çunku min emrekî dirêj li vir derbas kiriye û ez derbas dikim û ez vê coşan Kurdan û yekîtiya wan wekheviya wan pêk ve ez dibînim bi salan e me xeyalek wisa dikir ev di dilê her Kurdekî de heye û hêvîdar im ji vir pê de êdî kes neşêt û nikaribî bikevte navbera Kurdan û em yekîtiya xwe ji dest nedin ji bo çi welatên din biyanî çunku ewilî divêt me xweşiya xwe û qenciya xwe bivêt. Û piştre xelkê dî jî eger em bûne yek ew ê her alîkar bin digel me. Gelekî spas. Nazar em ê te gudarî kin em ê beşê te jî live zindî bikin. Gelek spas dikim ji we re ez pir kêfxweş bûm piştî salan em salan em hev dibînin û em diaxivin û vê carê bi live bi awayekî zindî ser ekranê. Tu mêvanî kerem ke were cem me jî em nikarin derkevin. Zor zor spas. Spas bo we. Spas û bînenê Rûdaw TV bi xatira we heta gavek dî. Gaveke din li Nazarê temaşe bikin. Ser çavê min Nazdar.